Tiştin heye, netîce heye, berî zinekori bibe. Hûn zanin? Berî jinik di vê fewdê kefê û jinik di vê gunehiyê kefê sebebê xwe heye. Çi hîşt? Ez û tu dibînin vê jinik gunehkor e. Me cokî ji xwe pirs nekir, çi hîşt vê jinik gunehiyê bike? Hûn zanin? Însan nefs e, ruh e û çi ye? Û cesed e. Bedenê me Xwedê xiliq kir, bedenê me ser tiştekî diîşê. Ser ovê, xwarinê ovê diîşê. Ê dudiyê, rihî me ser çi diîşê? Di xilelê şûrê Xwedê de. Hûn zanin nefsê me xwarinê xwe çi ye? El mihebbe. Tu zanî heger gi nefsê te kes ji te hez neke tê nefsiyen bimire. Tu zanî heger gi tu di aîlê xwe de hezkirin nebînî tê nefsiyen tê bimire. Nefsê me çîçekek e heger gi hezkirin nebînê ê yowiş yowiş biçelmisê û hişk bibe. Hûn zanin xêr e? Allah miheb. Vê jinik miriye, edîm, hişk, gîl pîşê çavê gên de reş bûye. Yesûa zanê. Yesûa dixwast ji vê jinkê re tewdîh ke û ji me re tewdîh ke. Ino berî ez ser te hukum kim ez bibêm te zinekori kiriye. Ew ti ketî eleqet ku ne şer'î, ez dixwazim ez te re bêjim sebeb heye. Qîzo min, ez dixwazim ez te re bêjim sebeb heye. Lowê min, ez dixwazim ez te re bêjim sebeb heye. Tişt kîş ti bi vê mecolê ge. Her piş eleqa ku ne ji Xwedê, her piş eleqa ku cinsî fewdawî mabên qosên, her xayînetik mabênê jin û mêr, Her eleqa ku cinsî di mabênê qîzek ne zewicî de û lawik nizam ki û nizam ki çêdibe sebebê xwe aîle ye. Sebebê xwe fewda heye di hindir aîlê de. Sebeb heye fewda di mabênê dêk û bavkê de. Sebebek heye di hindir mal de heta dêlê vê tişt bibe. Hûn zanin ême seqafetê me de, seqafetê me de heger gi şoşbînek mabênê jinkek û mêrkekê çêbibe gerek bê jinik were kuştin, ger gi qiçkek di aîlokê de mezin bibe, gi qiçkek di aîlokê de mezin bibe û vê qiçko hezkirinê nebîne, sibo mezin bibe, heger gi çiqas kesek ne meriyê xwe be, hezkirin pê de, încîzab dibe, polota dikişîne xêr e, li enî nefsê min, Xwedê nefsê min çêkiriye, xornê nefsê min hezkirin e. Her cîkî ez hezkirinê tê de nebînim, ez qîmetê xwe nabînim. Her cîkî ke ez pê nehesim min qebûl dike, ez li we derê namînim. Her cîkî ez pê nehesim hevo cî min e û qîmetê min nadin min û ez cî xwe di vir de nabînim, ez li we derê namînim. Xêr e, li enî Xwedê wextê nefsê min xilq kir, xwarinê ginde hez kiribû. Mihebbe. Allah mihebbe. Derê cîkî gi bes qîmet didin te, oo. Ka rûnî vanê herro e, timî li we derê ye. Tu li ku ye ez li wir im, tu li ku ye ez li wir im. Xêr e, cîkî min qîmetê xwe tê dî. Cîkî ji min hez kirin. Cîkî min kerametê xwe di wir de dî. Ez îcbarî ya ki li wir bim. Xêra nefsê min û te li ser hezkirinê ye. Wextê hezkirin here nefsê me namîne. Nefsê me çi dibe? Nefsê me dişkê. Hûn zanin dîrasê çêkirin? Dîrasê çêkirin, îhsa çêkirin, îhsaiyat çêkirin, dîrasê çêkirin ekter eded, ekter aîle, ekter qiçik îxtîsab dibin. Ew muered in ji îxtîsab re. Ew muered in di xetayê cinsî werbin. Hûn zanin kî ne? Wanê eleqetê dêk û bavkê bi qiçka re nare. Ekter eşxas muered in ji ketinê re, ekter eşxas muered in ji xetayê cinsî re û exes vê wext ê nako hewkî ne bîkûn dêk û bavek ne dizgunin di mal de. Hûn zanin vê nako eşxas ê li Ewropa jin jin dibe mêr mêr dibe îhsaiyat çêkirin ekter eşxas ekter eded di wan de dêk û bavek bi hev de re narin. Netîce heye dizane netîce heye aîle dibîne. Li wî Dawûd kesek hebî nevî xwe Abşalom bî. Abşalom li wî Dawûd bî û Abşalom didî bavkê re bî dizane yanê temerrud bî bi nav çavê Dawûd de û ekê memlekê ji dest Dawûd bibira. Heger gi tu qiset ê vê qiset dixwînê tu dibêjê lo çû lo wek bi heqî bavkî xwe ano bike. Caro li wî mero didî mero re bîye. Şûrek me kirmanca heye dibêjê Kesek naxwaze kes jê çêtir bê ela qiçkî gende. Ne waya? Te dibêje kesek naxwazim ji min çêtir bê xêncî qiçkî min. Tu zanê lewî gende didî bavkê rabî. Bes wî zanin çi hîşt dilî Abşalom bi kavir bê? Ne 100% hew sebeb bes ez kunim terim 80 ji sedî. 80 ji sedî nikomarin. Samuîl di duyê de û çar mîna re bixwînin dibêje, Fetroko pir dirêj Dawûd li Abşalom nadipirsî. Abşalom di mewqif re nor derbas bî, mehtac bî ji bavkî xwe re bes bavik nedidî. Mehtac bî ji bavkî xwe re xeber dê bes bavkî xwe nedidî. Mumkin rezîlqi dişon, mumkin muharebê ê cesed dikişon, mumkin tiştek hebe ke ji bavkî xwe re xeber da. Fetrê du sal o sê sal o Dawûd û Abşalom ev din nedî. Vê tişt hîç dilî Abşalom bi kevir bê. Nizanin? Bes mumkin e 100% vê sebebî ino Abşalom serî bavkê re bê bes ciz'ek mezin. Lazim bî. Mihtoc bî kesek jê hez kit hemîzê xwe kê. Mihtoc bî kesek bibî sêgênde. Îro ez dixwazim ez te re bêjim. Qiçkê we îro ekter eşxas mihtoc dêk bavkê xwe ne wîn gendiyo bibîsin. Ne tu gendiyo hukum kê, tu gendiyo bibîsê. Hew dengê tu bibîs. Tu bibîs hew kê çi dengê. Ekter fetra noko ê tarîx el beşeriyê tê re derbas dibe. Ekter fetra wîn mihtoc in qiçkê we li mal bi we re dengê. Înkan qîz dibe, înkan low dibe.